İsa çu Kefernahumê, bajarekî celîlê û wî di roja şemiyê de hîn kir. Ew hîn kirin avê gelek şaştıman, çimkî ew bi deselatî peyvê dikin iştê de mirovek hebû ku rihê cinekî nepak pê reboy. Wî bi dengekî bilind kir qîrî li got. Ah İsa'yê nisretî ma te çijmeye, ma tu hatiyî da ku tu me helak bikî. Ez dizanim tu kî, tu pîrozê Xwedê yî. İsa lê hela tu got, devê xwe bigire û ji wî derkeve. Celew mirov di navendê de avêt erdê û ji wî derket û ziyanek nedaye. û hemû heyriman û tirsiyan ew di nav hev de peyvîn û gotin, gelo ev çi gotine çimkî ew bihêz û deselatî emir li rihê nepak dike û ew derdikeve. Êdî nav û dengê wî li her cihê heremê belav bû.